Jibareya giştî, zarok hêviyê civaka xwe ne. Em weke zarokên Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî banga rêya giştî cîhanê dikîn ku divê zarok nabin qurbanê xeletiyên mirovan di mirovan ji dewla ji bên kuştin be perwerde bên hêlan. Ew cihekî her şermiyê ye ji bo Mirovan em dixwazin bên perwerde kirin û perwerde xwe bidomînîn. Îro zarokên Rojavayê Kurdistanê perwerde wan dibin qurbanî yên şer her wiha leyîstokên wan dibin qurbanî yên şerê mirovan. Ew cihê şermiyê ye. Em weke zarokên Mexmûrê pê wê têşîn û cihê şer û qurbaniya zarokan pêwîst e perwerde zarokan bê domandin, zarok şûna bihîstina çekan taqina fîşegan divê dengê pênûsê pênûsa bihîsê divê pênûs bibe leyîstoka wan a bingehîn bi vê boneyê em dubare kuştina zarokan şermazar Şermezar dikîn. Perwerde bûna zarokan pev têşîn û divê mirovahî wê erkê xwe sereke bibîne. Bijî zarokên Rojava, bijî zarokên Kurdistanê.